bize ders bekleniyor. Müdacımam siyasete rahatım dünya. Çocuk karyola takımı, çocuk uyku seti, çocuk yolluğu, paspas, namazlık takımı, çocuk uyku seti, çocuk yolluğu, paspas. سال نوتی که هم هاتن باتمانه منو باقی خواهد تپله اشیاد فروختن صابون و ترسیل و یاسنا و تفتش مشته اوسا پشتی و دمه که ایجا هدیمه دست قوچخانه و چایدان و برگش و کفچی و تشمشته اوسا 15 سالا مگرم ایجا و 15 سالا جی اجهب همه جباقی خواه اجی کاری خواه خالیا و پرده و دیستا aynı müşteri, aynı tişten vega teknoloji peşketiye hedi tabla tera çeşitli mena kişber vekem arabet yerin petir ha devlementreş çeşitli be petircem işemeci baştır. İcaba 15 salaji echeb huma jbavi kha eci kari kha xaliya perda ve dista aynı müşteri, aynı tişten vega teknoloji peşketiye hedi tabla tera çeşitli mena kişber vekem arabet yerin petir ha devlementreş çeşitli be petircem işemeci baştır. Şart çekir ev ve mahkiler Rastiyem jiyana xwe jî tê de dibînin o ya di diya jî ber ku çetîn o dî hem ji karê xwe hem di jiyanê de rola wî o helbestvan wî ewkê vê teşeya ku jiyanê serê me de ew kiriye wê jî ew dike xera dike yani yekî em dikarin bêjin yani yekî ji nava mirova radde helbesta dikare binivîsîne yani daha zaf nivîskara li helbestvana sanki zaf mirovê mezin zaf perwerdehiyeka mezin dîtine bu wî awayî em difikirin lê çetin dî mala wî ava vî fikrî serê me de şikar. Çocuk yolluğu, paspas, namazlık. Eski halınızı getirin, yeni halıyı götürün. Paspas, namazlık. Botan halı ticaret. Halı, yolluk, tavan, kilim, kanepe örtüsü, divan örtüsü, seti, çocuk yolluğu, paspas, namazlık. Eski halınızı getirin, yeni halıyı götürün. گنده که بسر باتمانه افجی کورکیه گند و باجار نفهم ده هدی بیه یک سال 1978 گنده لوده
girete de u ser esanlar dine. Hatta 12 salı xwar gund ema dure piştî notî birde ve 30 salên Batmanê dijî. û karê rojane jî etariya xwe wek dijî nivîskariya xwe dikine. Dema kam hatin Batmanê wek wî demê gundê vî welatî tev jî koçber bûn hatibûn qirarkirin bêçaretî karê xwe ez û bavê xwe me tabla derxist serê ew me tableyên mihela suqas qat koç û ji teva gundê derdora êliheyan teva geriyan me wî awayî jiyana xwe a rojane dibir. Sala 2011 me dest wêje zimanê edebiyata Kurdî Musa Anterê 3 sala me dersa edebiyatê dî dûre rastî jî rêzimanê de nivîsandina me kêm bû. Ji ber wê yekê min got diqet teqûz bikin 2 sala zimanê Kurdî min xwe asta yekî dûsi ji qewlê me Batmaniya ve Xwedê giravî heta asta mamostetiyê me xedan. Dûre jî 2011 heta 2013 pirtûka me ewda helbesta rêwrê weşanxwana nav İzmîrê me çap kir. A didwan jî jewje me wê de bibûne pirtûka me a diduwa çavê şevînî. Ev jî me Amedê pirtûxana jewje me çap kir. Asya 4 û 5 her sê hevre me sê pirtûk hevre çap kirin. Êk helbest dîsa çapa diduwa çavê şevînî û şîva miriya helbest roman jî evîn û mirin her sê hevre 2020 me derxistin. Ew jî weşanxwana nav me derxistin. Rastî jî ev xwe şans bin wek nivîskarekî nivîskar tenê dema tê gotin wek memûrekî wek mirovekî maqûl ser masafa an wek rêvebirekî tê dê rastî jî şansın ji ber ku ve 30 salan vî bajarî dijî me ew kûçek û qadak û gundê ku ew neçûne buwer bikin tune. Ji ber wê yekê her kevneşûpiya vî welatî a vî bajarî û hem ku her awayî mirovekî xîzan dewlemend û ji rê ketî îdeolojî her kes kêm zêde me dîtin ji ber wê yekê jî ez şans bûm ku kesê ku me dîtî kêm zêde dema ku dibêjin helbezvan tenê helbez an evîn tê bîra rastî jî me tenê ne ku evîn êş û elem û şahiya vî welatî çi hebe me tomar kir û pirtûkê xwe de me çap kirin anîn ziman. Belê dema ku rastî jî belî çend roja jî hêdî ne ku em bêjin ê gunda û ê qada û cîran jî pir caran tên jiyana xwe dibêjin me di rojnama de kovara de û televizyona de dîtî em dixwazin tu piçekî jiyana me jî bînî û ev û evan rastî zeh cara jî dema ku jiyana xwe dibêjin wara kelûgirî dibim digirîm jî ew yanî tenê dema ku rastî jî movî welatî ve şahîd pir kêm tên bîra. Tenê rojê em bêjin vê jînê weke em bêjin Newrûz tiştê wisa pê hempa lê zêdetir şahiye zêdetir ew xwek helbezvanekî nivîskarekî pêtir janê dibîne. Belê pirtûka me ewilde rêwrê rastî jî ew keda 18 sala tê de ye. Li ser evînê ser trajediya vî welatî li ser şahiyê ser qalekî jî nivîsiye ser sîxurekî jî nivîsandiye li ser xwezayê ser mirovên ku dilşa û dengbêj ser wa jî li ser topana ku çi qewmê be kêm zêde vî bajarî ne ku tenê vî bajarî vî welatî de kêm zêde tev jî yekek min nivîsandiye û me çap kiriye pirtûkê. 2016 dema ku min pirtûka xwe a çavê şevînî çap kirî ew ê demê te 2013 û heta 16
ev mijarên ku vî welatê de hatin qewmîn yek hem şahiyê hem nexweşiyê hem janê wê hem kelecanê wê wê demê yek me ew jî nivîsandin û dinê ev pirtûkê min her sê çavê şîva miriya ew pêtir a rastî 2016 heta 2020 lê tiştek ku me not û didwa û heta 2020 tişteklan ser de qavizî bûn ew wê derê de min çap kirin ew jî mijarê ku rastî evîn dema ku tê dema qaskê di meqalê kirî ne tenê evîn şiqa xweşiya vî welatî de hebe şahiya ku hebe kelecanek hebe çi hebe wînakê yek ez ser de naqavizim edim jî belkî vêga axaftin hinek tişnan bîra min lê ez ku teva cîtînim tomar dikim çap çavê şêvînî şîva miriya û evîn û mirin çavên şêvînî û şîva miriya ew pirtûkê min ê helbestan e û evîn û mirin roman e 2016 û vir de piştî bu pirtûka min çavê şêvînî derke ev çavê şêvînî pirtûka min çapa didwaye ji ber ku xwestek û xwîner zêde bûn me ji wê ketî çavê şêvînî şîva miriya min jî 16 û vir de ev helbest min nivîsîn yekî ew jî wek êdin tenê temayê wê pirin tenê mijarê cûr be cûr me wêdekaranî a sisyan jî pirtûka ku me her sê hevre çapkirîn a talî roman ew rastî not û didwa dema ku min qarkirî kurabê min jiyana xwe dest dayî û ew mijara ku wê ew tesîra wê em bêjin kerasata wê êş û elema ku min de dayî der nivîsî min û ew we 28 sal 30 sal çêbû nû min nivîsan ew romanê sê piya pêk tê êk gund navçe û bajar yek piyekî wê em bêjin ew trajediya ku Kurd em bê êşane û kurapê min jiyana xwe dest dayî nivîsandina wî a didiya jî bajarekî de parlamenterek hatî kuştin û ew not û didwa heta not û pênca ew trajediya ku Batmanê em bûn şahidê me ew nivîsan Asya jî Ningêsiya jî ser evînê evîn û ew êş û elema şahiya wê evînê me ew her sê ninga me romanê de çap lê dîroka wê 30 sal û 28 sal navbera wê de ew jî 2019 salekî ez dixwazim çar nivîsandî salekî de 11 şevê heta 5 sibê min nivîsandiye ew 2019 de qediya ji ber vê pandemiyê nexweşiyê çapbûna wê me 2020 de û ew her sê pirtûkê xwe hevre beriya mehekî me hûn nîvî me dema ku tenê ne wek nivîskarekî qoncikekî de tenim çıkan bêjin müşteriyê me 500 hebe kêm zêde tevare tekildar kêm zêde çîroka jiyana we tevazan êş û elemê we şahiyê we tevarizan tiştek ku balkêş serê min de mîne nîşet girim êvarî jî ser wat qebitin û car heye hinek helbest meha jî naxede hinek jî hene diroja dixede gora mijar û kurbûn an jî îlhama ku were ser wê dimsîn tenê ne ku em bêjin tiştek ku jiyanê tişta min bar kiriye we dimsînin tiştek ku min dîtî min bihîstî wa tevê pirtûkê xwe de yek ez xwe wek derweşê helbesê bînim
tiştekî ez xwayek efarê helbestê jî bînim. Tiştek ku ez bêjim bila tiştek jî tîpek jî zimanê me wenda nebe. Taybetî jî zimanê ku Kurdî. Cîhanê de 7000 ziman hene. Va tenê vêga 10,000 ziman tên karanî, va 10,000 jî heta wek 5,000 ê pratikê de tên. Zimanê Kurdî jî yek şwaya em vê bêjin çiqa zimanek hebe alê olî de dibêjin ayetê zimanekê Xwedê Teala rengekî wa teşeyekî wane ev teşebûn dema ku mirov zimanekî qedexe bike rasta rast di Xwedê qedexe kî zimanê wî ayetê wî qedexe ji ber wê yekê çiqa zimanek hebe Kurdî be, Tirkî be, Zazakî be, Dinbilî be, Guranî be, çil be bila ew ziman be, ew ziman pîroz e. Ew ziman reng ve teşê wî miletî ye, ê wî gelî ye. Ez wek nivîskarekî Kurd, wek nivîskarekî pênûzvanê vî zimanî, vî gelî, ew 21 Sibatê Cejna zimanê Kurdî dil û can pîroz kirin. Çiqa mirovekî Kurd hebe, zarok û dayîk û bav teqez hûn çiqa oldar bin wê oldarbûniya xwe zimanê xwe ve de jî xwe jî girêbinin wê bîr nekin, bîr nebin û tim bila jiyana we a rojane de kar bînin. Rastî jî ev êş û vê teeba ku eziyeta ku mirov dibîne rastî jî dema ku ti axaftin li kolîn tiştek dineve rastî jî mirov piçekî xemsar be ne ku mirov dixeyde. Mirov piçekî xemsar ez dîsta dubare kim cejna zimanê Kurdî ê zimanê dayîkê pîroz dikin gelê Kurd û zimanê xwe ji bî me